Bilê temşevanên hêja em ê niha li bajarê Kobanê cardî vegerin. Em ê bizanibin ka serê vê sibhê saet 11:30 ka bê çi li bajarê Kobanê û derdora wê rû daye. Bi riya Elî Timo çalakvanê siyasî û ji bajarê Kobanê wê bi me re bê. Dem baş kak Elî destpêkê de tu ji me re bidê xuyakirin. Ew bûyerê ku vê dawiyê li derdora bajarê Kobanê bi taybet li derdora Pira Qereqozaqê ku rûdayî ji aliyê rejîma Esed ve tu ji me re karê çi bidê xuyakirin? Dem baş piştî nîv hatî de aliyê du serperestan gundê Cehbê em zanin ew hat herêm wan de em nizanin xetaya beşerî çiqas hene. Kak Elî ez bi hêvî me tu dengê xwe tu cihê xwe biguherê ji bo ku deng bêhtir zelal bibe deng di navbera min û te de qut dibe. Ez bi hêvî me tu cihê xwe biguherê. Kak Elî belê. Dixwazim dubare bikim îro li gundê Cehdê li gundê Cehdê tarê nizam qest dikirin û em xesayê nizam bi taybet em nizanin xesayê çiqas e. Tiştê ku em dixwazin bêjin di vê dawê de ino di dimnê yê tarî wekî em dibêjin bi erebî dibêjin di heşt dewlî ino li hember DAIŞ li dijî DAIŞ ino divê nîzam jî dixwaze xwe xuyakirin bide divê di vê wextê de di vê demê de ino em ez jî şerê şerê cemaetê îrhabî dikim wekî ku mujtema dewlî dixwaze. Belê. Kak Elî, çi çi baregehê em bêjin grûpên tundrew DAIŞ tên naskirin? Çi baregehê way giring hene li derdora Pira Qereqozaqê? Li dera Qereqozaqê em zanin wekî ez bi xwe ana li Kobanê me em zanin her şev deng deng tê û dengê şer tê yanî DAIŞ dixwaze di vê di vê wextê de bi her wesîlê ino ew ê xwe fere bike. No dext bike li mentiqê û ew ditirsê piştî peymanek mesela YPG û û di coşê herba piştî çêbûyê ew ji ba piştî tirsê û xaseten piştî mişe Me'dewlê biryar stand ku ew mentiqê fetih bike. Belê. Emûmen emûmen ez dixwazim bêjim biborîne emûmen ez dixwazim bêjim no DAIŞ di vê merhelê de yanî rewşê xwe ne baş e û ew muteleb bike wekî dibêjin ino Rewşê xwe ew zanin wed'ê wan û ne baş e di vê xetirê de. Kak Elî, hejmara kuştiyê ji aliyê DAIŞ'ê ve ketî. Dikare ji me re bide xuyakirin agahî li ser vê yekê li cem we peyda dibin? Min min xwest min gelek dostên min bi wan re kir min xwest em ew bikin. Bi Xwedê ti reqema muheddes tune bes xesar hene di Dijî DAIŞ piştî qezif û xesar hene bes tehdîdin em nikarin tiştek tehdîdin tiştek xesar beşeriye em nizanin bes xesar ez tekîd dikim xesar hene. Belê yanî bi şêweyekî tevahî heger em li ser vê yekê biaxivin ew kuştiyê ku ji aliyê DAIŞ'ê ve dikevin yanî kes heye wa bi cih bike em bêjin ji eynî grûpê yan ew terim li erdê dimînin? Ewana yanî yanî biborîne nexwafin. Yanî her her kesê dimrê em gor gor melumatê me no ev hemî kesê xwe ji derve hatine. Ewana dimînin rojek di dil erdê dimînin ji ber ne ê mentiqê ne pirî wan ne ê mentiqê ne ji derve hatine dikanî bêjî her bajarê dewletan hatine ji herêmê cîhanê giştî hatine vê derê ew dimînin rojek di dil sêl erdê dimînin yanî hinek Hinek rabin ê naxwin rabin hinek li erdê dimînin fe yanî em karin ez karim tekîd bikim ino ino DAIŞ bî stratejî ye û tiştê ke kî ê hundir DAIŞ de kî li kêrê tê kuştin ew wera yanî xwedî xwe tune ye. Ez karim bi vî rengî bêjim. Kak Elî, DAIŞ'ê ji aliyê xwe ve çawa bersiva vê hêrîşa rejîmê da? Yanî bersiva wê bi eynî çekan da yan em karin bêjin ji deverê vekişiyaya? DAIŞ yanî wekî meselek meselek tê gotin dibêjin li Iraqê tê gotin bo berî ne dixwazim bi vê vê tiştî bêjim. Ino dibêjin milet wextê dirivê ku kê xwe ji qetif xelas kir dirivê meqeratê DAIŞ. Yanî ji bo ji bo ji ber qetif bazivê. Feyê min ez dibêjim yanî nîzam dixwaze namayekê bi cîhanê gînê, bi alemê gînê ino ê min ez ez jî wekî we dijî îrhab im. Belê. Mixabin tiştek mixabin tiştekî yanî hanî nîzam wextê demê ku DAIŞ qezf dike ew ne ca da û ev lîska alem giştî zanê û xwestin êm em di komê em va lîskana hobûne û em zanin çawa heye. Kak Elî, ji aliyekî dî ve şer û pevçûn di navbera hêzên YPG û çekdarên DAIŞ'ê derketina. Dikare ji mer wa gunda tu ji mer destnîşan bikê ew gundê ku bêhtir ritma şer û pevçûnan lê bilind bû. Dikare ji mer destnîşan bikê? Ez gor malûmatê min li gundê Cehdê berê dest dest DAIŞ de bû piştî hêzên YPG û ê Cêş El Her evana Ji vê standin, ji DAIŞ standin. Lê em karin bêjin li Rojhilatê Kobanê her di roj heye û li gelek gundan heye. DAIŞ dixwaze di vê di vê demê de dixwaze qezefikê gundê Kurdan ew em dibêjin bi întîqam bibe. Yanî bi vê rengê dixwazin bêjin întîqam bibe leno piştî ku hêzên YPG'ê ewana ewana gelek gelek xesar li wan kirin. Û ew zanîn yanî. Kak Elî, tu agahî li ser vê yekê li cem te hene? Hêzên YPG û her wiha hin hêzên din ji grûpên tundrew ên îslamî bûbûn yek ewan li dijî DAIŞ'ê rawestiyabûn. Ti agahî derbarê vê yekê li cem we hene? Tiştek wisa hebû? Ê min gor ez li Kobanê me û min dît yanî dihûnî du rojan berê civatek hebû di navbera hêzên Cêş El Her de û YPG'ê de li Kobanê hev dîtin hene. Fe em karin bêjin tensîqek mubaşer di navberê wan de heye û li ew ew zanin her teref jî zanin mujtema dewlî di vê demê de cihad de ku li DAIŞ xê li îrhabê xê li Sûrî li hemî derê Sûrî fe ew dixwazin tensîq bikin ino ew jî û tu zanî ez dixwazim vê tiştî bêjim îro li serê kanê dîsa mufawadat li navberê DAIŞ û hêzên YPG'ê de hene û di navberê Cêş El Her û YPG'ê de hene ew jî tehdîrat çêdibin li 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 bajarên Kurdên Sûriyê ino xwe hazir dikin, xwe hazir dikin dijî DAIŞ ku piştî Belê gelek spas. Gelek spas ji bo Elî Temo çalakvanê siyasî ji bajarê Kobanê tu bi me re beşdar bû di nav nûçeyan de gelek spasiya beşdariya te dikim.